Zemheriydi mevsimler, renkleri çekilmiş siyah beyaz resimler. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nasrullâhi vel feth. Hidaytu babime, dostu ahbebayime, Bülbül gaziyame, Levluda Muhammed'e. Şibûnavi Muhammed, Rakir kînu adalet, Davel yevme saadet, Mevluda Muhammed'e. Bavê Ehmed Ebdullahê nûcivan layîqê navê Muhammed pir bişan rind û lew hatî gelek bo bê hesab bê neda bê arî û karî xirab. Ey evîndarên Pêxember, Rebbê Alemê mukafateka mezin bide we înşeallah. Hûn zen nekin ku ewr jî ji hizkirina Pêxember ewr jî hatine eşqê, rehmetê bi ser we de dibarînin, bereketê bi ser we de dibarînin, ji eşqê Muhammed Mustefa ewr jî hatine eşqê. Ku ey gelî misilmana, hûn ji min hez dikine? Tevekê misilmana gotin, Ya Resûlallah, em ji te hez dikin, canê me, malê me, ewladê me, îyalê me tev bi qurbana te bin gotin. Wê Xuda Ezze we Celle ji we bipirse, we li ber wê baranê çi dikir? We li ber wê sermayê çi dikir? Hûn ê bibêjin, Ya Rebbî, me ji Pêxemberê te hez dikir, em ji bona mehebbeta Pêxemberê te li vira civiyane. Ebê ku berê we dan bal Xweda be, ew dostê we ne. Ebê ku berê we bidin bal Pêxember be, ew dostê we ne. Ebê ku berê we bidin camiyê, ew dostê we ne. Ebê ku berê we bidin bi bal nimêjê ve, ew dostê we ne. Wellahî ebê ku we ji Xweda dûr bike, ji Pêxember dûr bike, ji Quran û Sunnetê dûr bike, ji nimêj û camiyê dûr bike, ew ne dostê we ne.